Nameya Lalik. Mizgîn Ronak. Mijdar e dîsa. Pelên zer behsa te dikin. Darên bi tenê şaxên ku li tembûra stranek xemgîn dixin. Teyr û tilûrên ku koç dikin, ewrên ku serê xwe derdixin û behsa zivistanê dikin. Tev behsa te dikin. Ez niha çi dikim nizanim. Min digot qeyê ez ê êdî ji te re nenivîsim û bi gotinên ji rêzê û şermok behsa te nekim. Min digot qey pênûsa min mir, peyvên min şewitîn, hiş û dilê min ji ser hemdê xwe şemitîn. Loma jî niha nizanim çi dikim. Tu jî nizanibe xwişka delal. Zaroktiya min a yekane û esil, eşq û evîna min a şoreşger û netebat. Demeke li derve me. Qaşo gihîştim mal û bajar û gundên me herduyan. Qaşo derketim ji zindanê. Lê niha zindan êdî tiştek din e û didome. Nebûniya te û we ye zindan. Valayiya mezin a fezayî ya ku te çêkiriye, ev zindana bê gardiyan welê zor e ku tu nikarî di ber xwe jî bidî. Nebûna te zindan e hewarê. Wendebûna te ya ji asîmanê jiyanê zindan e. Cihê te yî vala dojehek welê ye ku kes nabîne. Bêjim jî nayê têgihiştin. Halbûkî ku tu hûn hebûna dê çi xweş bûya her tişt. Dê gihiştinê porê me bi xewna perperokên azadiyê bihona. Dê bajar paqij bûna bi hatina we pakrawanan. Gur û çeqel newêribûna bikevin cihê şêran. Dê hechhecîkan me bi xwe re bibirana zaroktiya me û mezinbûnek dilpak û rûgeş li bejna me bikirana. Ev ne xezelweniyeke zer a bo payîzê ye. Ev ne gotin in jî. Lê hewar, hewara pelên zer ên di cerg û hinavên min de ye. Pelên zer pir zer in niha, ne xweş in. Di cerg û hinavê min de dipirpitin, lê nikarim bimirin jî. Nebûna te nahîle ez bimirim jî bi van pelên payîzê re. Îja dar jî digirîn van rojan. Pelên zer ên li jêr wan weşandî hêsirên wan in ji xwe. Çiqas dar ewqas hêsir, çiqas hêsir ewqas payîz. Lê me çi ji bêhna payîzê hez dikir berê? Ji pîvokên payîzê yên ku li nav bênder û zeviyên zer vedibûn wek kenîna dînan bûne. Payîz û kulîlk vekirin. Tew digotin qey bihar e. Welê bi kêf û nazik. Ez niha ji pîvokan jî hez nakim û direvim ji wan. Ku min bikaribûya ji payîza li cerg û henavê xwe jî bireviyama dê çi baş bibûya. Ku min karibûya xwe ji vê zindana ku ji nebûna te çêbûye rizgar bikira dê çi xweş bibûya. Hema bila pîvok têra xwe dîn û dîn vebûna û bikeniyana. Em jî li pey wan bibûna hîrehîra ewrên sermestiya payîzê. Ev ne name ye ha, ne gazin û lome jî. Di xewnereşkekê de me niha û bi tiliyên hesretê xêzik mêzikan çêdikim. Belkî gur bibînin û bitirsin û çeqel bixwînin û ji kerban bimirin. Vî welatê kambax ne zaroktî hîşt, ne mezintî, ne bihar hîşt, ne payîz. Vî welatê dilî û belangaziyê ne veger hîşt ne gihîştin. Tenê şanoyek perîtî ma ji me re. Her kes dizane ku her kes kî ye û her tişt çi ye, lê xwe li nezaniyê datîne. Îca vê bêdengiya te we dil û hiş diperitîne. Xwezî tu biqiriyayî mesela ji wê nebûna dûr. Te baranek kevir bibaranda. Tevî bafirokên vê şanoya ne şano li bin guhê erdê bixista. Xwezî tu li bahozek siwar bibûyayî û bihatayî. Xwezî te keziyên me yên zarokê li çîrokek dinewer bikişanda û tu bihatayî. Hema bila tu bihatayî. Çi çawa dibû bila bibûya. Mijdar e. Hêsirên daran zer û kom bûne li binê wan. Payîz e. Hêsir li her derê bûne golên zer. Ax golên zer. Ax hêsirên payîzê. Xwezî we ez bifetisandama. Ax refên teyran. Xwezî we xwişk û birayên me biharê qet nebe biharê û bi xwe re bianiya.